Endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û nûnerê Encûmena Niştîmanî ya Kurd di Desteya Bilind ya Danûstandinên Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê Doktor Ebdulhekîm Beşar tekez kir ku çareseriya krîza Sûriyê bi derketina rejîma Îranê û mîlîsên wê ji nav xaka Sûriyê pêk tê. Di lêdwaneke rojnamevanî de bi Ajansa Mucahîdûl Xelq ya Opozisyona Sûriyê Doktor Ebdulhekîm Beşar endamê Polîtbîroya PDKS'ê ragihand û got, Bê derketina mîlîsên Şîî ji nav xaka Sûriyê krîza Sûriyê nayê çareserkirin. Û derbarê rêkeftina di navbera Emêrka û Rûsya û Urdunê got, li gor agahiyan ku ew rêkeftin li ser dûrxistina mîlîsên Êranê li ser hêla Der'a û Şama paytexta Sûriyê anku bi robera 20 kîlometran mîlîsên Êranê ji sînorê Îsraîlê wê werin dûrxistin. Herwiha hewla sekinandina şer di navbera opozisyona Sûriyê û rejîma Esed di rêkeftinê de wê were guftûgûkirin. Lê nakokî li ser dergeha Nisîb ya sînorî di navbera Sûriyê û Urdunê ku bi destê hêzên opozisyonê de ne heye. Û derbarê rola Êranê di Sûriyê de ji sala 2011 an û ta niha Ebdulhekîm Beşar ragihand, rejîma Êranê roleke sereke di parastina rejîma Esed de lîst û bi deh hezaran ji welatiyên Sûriyê kuştin. Û eger siyaseta Amerîka ya nû hate bicihkirin û rola Êranê lawaz û kêm bikeve, rejîma Sûriyê wê lawaz bibe û bi taybet di warê şer û pevçûnan de ji ber ku Êranê piştevaniya sereke ji rejîma Esed re ye. Ebdulhekîm Beşar got çareserkirina krîza Sûriyê bi cêbicêkirina daxuyaniya Cinêv sala 2012 ne û damezrandina desteya deselata demkî ku rola Esed di wê deselatê de nebe û ta ku ew yek were cêbicêkirin girîng e şerê DAIŞ'ê û El-Qaîde bê kirin û mîlîsên Êranê ji Sûriyê werin derxistin. Di dawiya lêdwanê de Doktor Ebdulhekîm Beşar endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û nûnerê Encûmena Niştîmanî ya Kurd di Desteya Bilind ya Danûstandinên Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê de behsa Cinêv 8 kir û got, Di 28 ê vê mehê de Cinêv 8 wê were lidarxistin û amadekirina beşdarkirina Opozisyona Sûriyê di Kongreya Rêya Du de li welatê Erebistana Siûdê di 22 ê vê mehê de tê lidarxistin da ku Opozisyona Sûriyê bi yek dengê beşdarê Cinêv 8 bibin.